Doktor Azad Elî akademîsyenê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Doktor Azad bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê. Sûriyê weke ku ji diyaloga li gel Tirkiyê negerm e doktor. Îranê hewl da, Rûsya hewl da û hinek welatên din hewl dan. Hinek welatên Ereb jî xwestin ku hevdîtin, Putin bi xwe hevdîtin navbera Erdogan û Esed de çêbibe lê Esed xwe paş ve dikişîne. Gelo ne di berjewendiya Esed de ye ku di demeke nêziktir û zûtir de li gel Tirkiyê dest bi danûstandina bike? Bes izna min de destpêkê de ez sersaxiyê ji wê xanima hatî kuştin re ofê dixwazim li devera Çiyayê Kurmanc û ji hemî qurbaniyê ku li Çiyayê Kurmanc van çend sala çûyî. Pirsyara te mirov dikarî hin nêrîn ser bidî. Berî hilbijartinê Tirkiye û piştî hilbijartina rewş hate guhertin. Yê guh dabê baş gotara Serokê Tirkiye Erdogan şeva ku bûyî serok li hemberî wê wê civatê û hemberî medya dinyayê gotarek wek dibêjin li hevhatinê bû. Gotarek berû nermiyê tajot û yek ji nîşanê ku rewş hatiye guhertin yek kesayetî ne serok, ne cîgirên seroka, ne wezîr ji Ewropa û Amerîka nehatine wê wê şahiyê bêje amade bin. Ango hîn Fişarê Ewropî Emerîkî wê bêne li ser Tirkiye. Ji ber hinekî ji rêçika Atlasî derket. Îro diyar e wê bêhtir hikûmeta Erdogan çêkirî vegerê rêbaz û rêçika Atlasî. Ji ber vê yekê jî baweriya min nikarê serê 60% jî dûrî siyaseta Amerîka Ewropa bikevî. Ango nikarê tena xwe serîkî bikişênê ji bo peywendiya yan lihevkirinê bi hikûmeta Sûrî re. Lê wê hin tiştê nuh hebin. Kak Dilbixwîn, yani dixwazim bênim bîra bînera Sûriye du tiştê gelkî mezin lê çêbûne. Yek jî wêranî a aborî û avahî û bingehê jêrîn, a di duê guhertina demografî. Niha hemû gav wê li ser guhertina demografî bêne avêtin. 6 heta 7 milyon kesên erebê sunne derketine. Hege em bêjin milyonek Kurd jî derket bê yan kêmtir ew jî li ser sunne. Ango balanseke di warê taîfê û olperestiyê de vî warî de balansek çêbûye. Hendesek nuh ji bo Sûriye tê danîn. Em zanyariyê me pir nînin bel ser zemînê guhertinek mezin çêbûye. Wê li ser vê mijarê li hev nekin. Wê pir li hev nekin. Çavê Tirkiye wek got İskenderon berî 60, 80, 84 sala birî piraniya wê Kurd bû. Çavê wê lê ye heger Tirkiye nikarê di vê serdemê de bibê çayê Kurmanc bibê Efrînê çavê wê lê ye guhertina demografî li wir tesbît ke. Ji aliyê dî ve Sûriye û Êran guhertina demografî an ji hikûmeta Sûrî û Êranê guhertina demografî li gor xwe çêkirin. Baş. Ev e nuqta herî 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 girîng. Doktor, niha îro mesela min nûçe pêşkêş dikir 22 serbazên Amerîkî li li Rojhilatê Sûriyê hatine birîndar bûne, hatine birîndar kirin, birîndar bûne. Amerîkî eşkere nakin berî niha Îranê yanî berî çend rojan Îranê resmî tehdîd kir got em ê em ê êrişî Amerîka bikin li Sûrî. Pêşeroja hebûna Amerîka li Sûriyê dirêj e doktor? Zanyarî nînin mirov nikarê digot nabêjê. Amerîka siyaseta xwe, nêrînê xwe, stratejiya xwe diyar nake. Lê Amerîka di siyaseta ji derve û rojhilata navîn qeyranekî de ye. Propaganda her du alî dikin. Amerîka û hevalbendê wê propagandê dikin ku em ê êrîşî bikin, Îranê derxin. Em ê tenef û ereba di rêya erebên rojhilatî Sûrî û rêya Qesedê re bigihîne hevdu. û em ê mîlîşiyê nêzîkî Îranê derxin. Eva he hin hin nîşanê wê li ser zemînê hene. Pir pir xurtkirina çek. Ew rengek ji rengê mûşekê pirî li pêş anîn Amerîka. Ji aliyê dî ve Îran jî propaganda xwe dike dibêje ez ê Amerîka derxim. Bes dimînê nama ji hev re dirêkin. Rewş ne bi vê hesabûnê ye. Baş. Werim ser Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser. Niha tu li Rojava dimînî, tu ji nêzîk ve agadarî. Yanî okey nîvî li Rojava dimînî, nîvî li Almanya dimînî ne? Belê. Nîvî. Doktor, Rêveberiya Xweser berê wê li ku derê ye? Yani ev pirsiya ne Amerîka bi temamî piştgiriya wê dike di warê statuyeke siyasî de. Ne Sûriye wê qebûl dike, ne Ewropa piştgiriyê dide, ne Rûsya, ne Îran, ne Tirkiye. Yani ez tablo reş nekim lê rastî ev e. Yani pêşeroj û û misteqbelê rêveberiya xweser li ku derê ye? Rast dibêjê yani mirov Tim reş neke û tim spî jî neke. Rewşa rêveberiya xweser ne rewşek baş e. Ber û dîwêr çêberî jî me li vê dê gotiye. Ji vê ji vî alî ve tu hevalbendiyê durist nehatine xuyakirin. Tenê li ser zemînê ji aliyê çekdarî ve ji aliyê Palpiştiya çekdarî û hebûna Amerîkan dibê jê re sened. Vê vê lewha tu dibêjê ya ku kes dostê rêveberiyê nîne baweriya min de tu rê nîne ille rêveberî li miletê xwe xweyî derkevî. Û rêveberî wek berê jî me gotî Esas tu pişta wê nîne ji Kurda pê ve û ji Herêma Kurdistanê pê ve û hin hevalbendê Ereb li ser zemînê. Ev divê jê re xebat baş bê kirin. Xala dî divê rêveberî xwe bikê rêveberî berî her tiştî. Hinekî li ser aliyê îdarê û rêveberiyê û managementê xebitî. Ji aliyê dî ve jî madem rêveberiya demokratîk e, divê xwe bike demokratî jî. Û ti ti kes nikare navê xwe bike demokrasî bê hilbijartina. Ev mesele hevdû dihûnin û hevdû li pêş têxin. Rêveberî hegem vî heqî bidine xwe, van pêşniyare bikin. Rêveberî divê yekem û duwem û sê dostaniya Kurd û hêzê Kurdî bike û Kurdistanî. Ji vê pê ve nemaye. Duwem divê rêveberî gava bê bavê jî ber û demokrasîkirina deselatî. Ev tenê wê jêr bê xurt bûn. Şam? Şam fakterê herî qels e. Digel ku heye. Destê xwe kiriye di hemû dera de heta di nav rêveberiyê de jî. Ji ber Şam du hêzê gewre û mezin Rûsya û Îran wê birêve dibin. Heta di ofîsa Serokê Şamê jî dibêjin Nûnerê Şam û Îranê hene. Nûnerê Rûsya û Îranê. Rûsya û Îranê li Şamê hene û û li astê herî bilind. Ji ber vê yekê jî Şam ne bi ser xwe ye. Di nav vê gêmê de ye. Her çar aliyê ku dileyîzin li ser meydana Sûrî. Di vir de ew ji bo demografiyê min dixwest ez bêjim. Doktor berî wê yanî meselen ez çi difikirim yanî mirov naxwaze tim yanî Rojê nexweş bîne bîra xwe. Mesela her demê behsa wê yekê dikin binêrin piştî 20, 24, 5 salan Amerîka ji Efxanistanê derket yanî çi garantî heye ku wê Amerîka sibê ji Rojavayê Kurdistanê dernekeve? Amerîka tu garantî nîne û ji ber vê jî em dibêjin em ji xwe re alternatîvê berdewam Alternatîvê berdewam yanî wê Mesela gelek kes dibêjin alternatîfa baş ew e ku rêveberiya xweser li gel Şamê dest bi danûstandinê cidî bike û hinekî jî tenazulatan bike ji bo ku li gel Şamê pêk were. Yek ji bijarde ye ne esas e. Ji bo min esas esas hevbendî û têkiliya stratejî bi Herêma Kurdistanê re. Ev esas. Ez dibînim û ez tim dibêjim jî. Ê kes rê dide vê doktor binêre. Jê re xebat divê. Ne Tirkiye vê yekê qebûl dike. Heta Amerîka jî rê temamen nade. Amerîka bixwaze, Amerîka na Rojavayê Kurdistanê heta radeyekê hukm dike yanî. Wên diparêze. Amerîkî nebin Kurd dikarin Rojavayê Kurdistanê biparêzin? Amerîkî hebûna xwe banek jêr dayîne ji bo DAIŞ'e ne rast e, ji bo stratîjiya xwe ye, ji bo dawiya vê gêmê wek te kerem kirî wê herin neçin. Îro tişta li dijî Amerîkana Siûdiyê kirî, têkilî bi Rosar xweş kir, hevpeymanî bi Çînê re danî û Êranê re li hev hat, baweriya min ji bo ji bo me, ji bo miletê Kurd, ji bo Rojavayê Kurdistanê baştir e ji ber pêgeh nema ji bo Amerîka. Cihek divê, cihek zemînek divê. Xala em wek Kurd em ne bi tirs bin divê, em hev re têkiliyê me xweş bin, ev tişkî normal e. Hêzên Kurdî Têkilî wa divê normal be. Divê Rojava bibe palpiştek stratejî ji bo Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê jî heman bi rengkî ji renga têkiliyên aborî ne, ê civakî ne, ên kulturî ne kes li hemberî vê nikarî eşkere rawestê. Ji bo ji bo me divê ev mesela hilbijartina bi rê ve herê wek ev rewş wê 5 sal dî bimîne. Xala herî muhim min dixwest bêjim temamkirina guhertinên demografî Pêm waye wek stratejî ê ê cihê xwe berda li Sûriye ji dest wî çû. Ji ber gelek xebat jêr divê heta ev 5-6 milyon erebê sunne bêne cihê wa. Ji ber wê jî ji nav wa deng derkevin bêjin dem vegerin gundê xwe û bajarê xwe. Yên ku li Rojavayê Kurdistanê ne? Yani Erebên ku li Rojava Yên yên ji derve ne li Urdun û Tirkiye ne û Libnanê ne 5 milyon in. Her keskî dixwaze wa bişînê derekî, her keskî dixwaze wa bi rengkî kar bînê. Ev guhertinê demografî Li derê mala me ne jî em belkî ne pirtir xusirîne ji wayê dî. Mesîhî serê sedî heştî derketine. Amêrê ew dêjin heftî heta heştî derketine. Kurd belkî pêncî nederketiye. Kesê me ê gundê xwe berda, bajarê xwe berda belkî ji dest herê. Ji ber li cem min tişta herî zelal hendesek demografî ji bo seranserî Sûrî tê danîn. Hêzên nehînî, hêzên baladest li pişt in. Çi Amerîka ye, çi Îsraîl e. Sûriyek nih li ser xayînekî dirêj, ser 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 demekî dirêj tê planin danîn. Doktor, te te dibînî gelek kes koçber dibin û em her roj jî behsa koçberbûna bi taybetî ciwanan dikin. Xelk çima koçber dibe doktor? Xelk ber aboriyê koçber dibe ji bo xwendinê. Na, her kes ne ji bo xwendinê. Aborî, jiyan. Ji ber vê yekê jî stûbarê vê rêveberiyê rewşa jiyana aborî xweş bike, jêr xebatê rastî bike û hinekî bi zelalî bêje çi pere tên dest wê. Kes kes ne diyar e. Çi pere tên dest wê, çi divê bidê vî miletê, çi alîkarî bike, projeyê kar. Dewra aboriyê divê bê. A di divê zelal be mesela xwendinê de, divê çarek bê dîtin xelk Hemî kes dixwaze zarokê wa nifşên û xwendinê baş bike. Ev heqek e. Divê vî vî mafî em ji wan re peyda kin. Niha di warê tenduristiyê de gavin baş avêtine rêveberiyê. Di warê asayîş û ewlekarî de. Divê di warê xwendinê de û di warê aboriyê de bavêjin. Gelek spas mala te ava akademîsyenê Kurd Doktor Azad Elî mîvanê me bûyî. Gelek spas.